پارێزگاریا چێولگێ راگەهاند ku lê tevahiya bajêr bo heft rojan qedexeya çalakiyan hatiye ragihandin û hemû cûre çalakî jî hatine qedexekirin. Parêzgariya çêwligê ragihand piştî ku bo şaredariya Colemêrgê qeyyûm hat danîn dibe ku li çêwligê jî çalakiyên li dijî qeyyûm werin li darxistin ji bo ku pêşî li wan çalakiyan veregirtin bo heft rojan li tevahiya bajêr qedexeya çalakiyan hatiye ragihandin. Parêzgarî dide zanîn kesû derdorê nêzîkê rêxistina neyasayî ne amedekariya çalakiyên neyasayî kirine û di encama vê rewşê de biryara qedexeya çalakiyan bo heft rojan hatiye wergirtin parêzgarî bang li welatiyan jî dike pabendî biryara qedexeyê bibe. Belê temaşevanên hêja Tirkiye dîse ket proseya danîna qeyyûman de. Dehate fikrandin ramanek hebû ku piştîvanê hilbijartinên şaredariyan ev danîna qeyyûman raweste. Lê prose dest pê kir. Yekem qeyyûm jî ji bo bajarê Colemêrgê hat danîn kar vê danîn vê çine gelo qeyyûm dê ev proseya danîna qeyyûman dê berdewam bike. Mehmet Emin Aktar mafnaz ji stüdyoya me Diyarbekirê mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Mihemed Emin. Kekê Mihemed Emin dîse proseya qeyyûman dest pê kir, dîse em vegeriyan rewşaberê, dîse heman pirsê dikim gelo ev biryar yasayî bû yan siyasî. باش ev biryar bi halê xwe biryarekî siyasî ye tayînkirina qeyyûma sebebê ne bengeha ne hukukî ye ji ber çi ne hukukî ye zagon yani kanûniya şaredariyê dibe ki şaredarekî sûcek bi were cezakirin hilbijêr kelek bi şaredar ve ji bo ku şaredar kontrol bikin wî ji bo wê jî meclisekî şaredariyê jî dibijêre. Meclisa şaredarî ji gelek kesa kartî ji ber wê yekê jî gava ku şaredarkê ji wezîfê dest were kişandin ya ji were cezakirin ya ji ber girtin ya ji sebebkî din nexweşiyên birin vesayr gava ku ne ser wezîfa xwe be meclisa şaredariyê dicive di nava xwe da vekîlkî tayîn dike ya jî şaredarkî nû tayîn dike. Zagon her derî bir şekli. Baş kekê Mihemed Emin kekê Mihemed Emin çima wezîrê navxweyî bi xwe yasayê bin pê dike. Kesek bi navê Devlet Bahçelî serokê wê MHP partiya MHP wekî serokê partiyekê dixwaze ku yasa were bin pê kirin. Çawa wezîrê navxweyî bi xwe yasayê bin pê bike. Kerem kekek Mihemed Emin. Ez ê bi kurtasî ji bo ez ê wekayê bêjim vê prosesê çawa meşiyam çawa gêştim vê astê terakî da çend tişt ku hazim bêjim 2016 da bi kararnamekê di zagona di kanûna şaredariyê da guyartin kî çêkirin. Gotin ki kesê derheqê wî da ji alî zagona antiterorê da ku lêpirsîkî vebe derheqê wî da vezîrê karê hundir kare wî ji wezîfê dest bikişîne ji dervayî va yekî tayîn bike qayyûm tayîn bike piyavê navê zagonê de qayyûm nehatiye pênase lê belê qayyûm tê tayîn kirin. Ji bo çi vêya çêbû pêşî vêya cara yekem 12 îlonê 2016 da derheqê 28 şaredara da carekî de hat bikaranîn qarar kî misatin çar şaredarî yekê AKP yekê MHP sê jî AKP bû 24 jî wê demê EDBP bû. EDBP ji dervan ve ya kaymakam ya jî cîgirê valiya hatin tayîn kirin yani qayyûm hatin tayîn kirin lê her çar şaredariyê din ji dervan ve kesê ku meclisa şaredariyê tayîn kiriye ew hatin tayîn kirin. Vêya xwe dike li Kurdistanê devlet desthilatdariya xwe bi Kurdan re parve nake. Kürt ji 1999 heta anha bi partiyê ser navê xwe şaredariyê xwe dest dixin û birêve bidibin. Ji ber vê yekê jî gava damhatin 2016 piştî 2016 devlet kararek kir. Li hember mesela Kürt çareserkirina wî û li hember siyaseta Kürt jî kararek kir.
Ve karar edmeşine. Ço vakit raya geçtire go ki govana imkanı şaredariye dedin ki reyxısını. Dedin reyxısını ki dedin PKK bir yavi bir navcıkır. Lebeli doze godar hakkı şaredar adı ve bun. Çe iddia ki ussa nani oğlu. Yani dosya vanda iddia ki ussa ne atar ne rast bu işi ya. Ebi asıl bu raya geçti. Kararı xo meşruiyete kijer tayim çevke. Bengaya kijer çevkeş bu eve agote. İlo ussa xoya dikeci çolemerge belki bajar ki yani parizgeh ki şu kez berveye kezi çolemerge ve kararı gisendim. Lebeli ve cari berteka hat nişandın berteka zede kurt bu. Dınav dururaya da ussa xoya dike ki hükümet karara hugarda. Go ki mahkeme talimat da dadge go ki dosya ki berdavam dike ceza bilne ki ilo ussa xoya dike ki dosya ki parizeri vicdi be kese ko bumaraji az akhafim parizeri gol çolemerge agahiye ko mujvaji girdi be ki dve dosyada ihtimal ki mezune berat bikirna. Le bir talimat ki rahat ceza kirin bir ceza ki granji. Mesela kese ne ka 8 sal nehme bejada 6 sal seme cezadan ama şaredar Sıddık Akış 19 salu şeşme ceza ki usta çoğa bejim ve ka ibret nişan bidin şerkesira. Ve lehember gel, lehember irada gel hel evke ki tu tavreki devlete nişan bide. Eviye tavreki devlete. Devlet ne fazla desiradarı okuram kürdar apar. Keki Muhammed min dukhazım yani birasti ve ki bizanibim. Gava go qayyum dedeyni ev devlet yani iradeya halki kabul naki bitaibeti li Bakurê Kurdistanê. Gava gu îradeya xelkê qebûl nake. Eştere bêjim şaredariyên ku xelk di hilbijêrê qebûl ji bo çi hilbijartinan dike. Ama bila qeyyûm jî deynê ji Ankara ve tayin bike şaredarên Bakurê Kurdistanê û ne hewcê van hilbijartinan e dinya jî bizanibê ku tahammûla danûstandina Ankara bi Bakurê Kurdistanê re çawa ye. Dîtina te li ser. Armanç xo ewe go helbejatna Irak'e. Yani gel bir irada xo berabriye xo tayin kirme lehember ve bisekne. Lebele Türkiye iro endame Konsey Avrupa'ya. O ambezi ki salahiyeta dadgah mafim roman Avrupa'nın askeriye. O gele ki peymanen av devletin askeriye ki vana Türkiye bir şekilde ki bir rejime ki pergale ki demokratik giredi. Jiber ve keci. Jibu go şekle ki pergale ki demokratik koyabı ki helbejatına dmeşine. Ev dos berece bu. Teşekkür ka iro karar atla dayineci ev bir yer demek ki ji temiz vere harakırın. Yani ji dadga bilint vere harakara be o ve garajı. O besuçi vere tayin kirin. Masumiyetla şaredar esasa. Jalidin başı mesleri de go mugo meclise şaredari है gava go biat ceza ya da girtiniz der boyva meclise şaredari ve şaredar ki tayin bike lebele devlet rast be ki ey Kürt no az rıza nişan nadım govun birbin olu bacar khudi ul khadil irada khud ederken az veya kabul nakim diyeceğim lebele veya bir şekle ki gove kanuni be dinxeme be şeref yavi. Evet yani mesela go ne kadar hakirna helbişaratınacı o bir şekli ben pekirna iradeci hedef go bir şekli ki demokratik nişan bide hukuki nişan bide lebeli Armanca esası evet ki go irada gel ben pekir. Gelek spas bote ke Mehmet Emin Aktar mafnaj Diyarbakır geldi.